Vêre cade û kolanên taxê Kanî Xişmana ne, pitirî 40 salan e hatîne çêkirin. Pişkek ji wan cade û kolanan bûyne kend û kûr û hatin û çûna piyade û trombêlan lê bi zehmet keftiye. Bi gotina akinciyên vî taxî, wan çend cara daxwaza çêkirina cade û kolanên xwe kiriye, lê hêjta çi bersiv bi wan nehatîne dan. Taxê me wek xizmetguzariyê bajêrvaniyê ku rêk û hatin û çûna wê gelek ya nexweş e. Wekî hîn bînin gelek kend û koriyê li vêrê heyîn. Gelek cara wextê baran têt av li vara tirawistîtin. Her wisa hatin û çûn hem piyade jî û hem trombêl jî gelek ya nexweş bûy. Ku ev kolane di salê nota de jî mubare berî hingê jî yê hatîne sabkirin heta nike nehatîne sexbêrkirin. Ev ca daxwazê ji bo jêrvaniyê dikeyn. Çavekê xwe bide te vî taxê ku ta êk ji taxên giring in Duhokê ew dikevte senterê bajêrê Duhokê de ku pêdiviye ev taxên senterê bajêrê Duhokê de û dikevin pêdiviye çavdaneka baş bo hebîtin û bişên rêkê tu çêkin. Ji bilî vî taxî, gelek tax û gerekên dî li senterê bajêrê Duhokê, bi taybetî taxên nîhatîne avakirin, heman kêşe heye. Û kêşe û daxwazên hawlatiyan jî hindek caran bi rêka xirvebûnan hatîne bilindkirin. Hala dibêjît wan plan hene ku bi zîtirîn dem pişkek ji wan kêşeyan bihêne çareserkirin. Belê rast e gelek taxê me kevin bajarê Duhokê tên ku pêdivî nîjenkirinê ne yek ji wana taxê bînê mehela xestê. Rast e me gelek taxê tên nimûna mehela xestê ku dibêjinê Şêlê û Xebat û Ne'ûrê û û Zozan û Gelî û Kanî Mihemed ki ev hemî taxê kevin bajarê Duhokê ku pêdivî siyanekirinê ne anku nîjenkirinê ne. Çinar Ehmed, Xanî News, Duhok.